Mijara herî germ li Rojavayê Kurdistanê, li Tirkiyeyê, li ser astê Yeketiya Ewropayê jî, heta Amerîka û Rûsyayê jî ev mijare mijareka germ e. Egerên encamdana operasyona Tirkiyeyê bo ser Sûriyeyê ya mijin Rojavayê Kurdistanê ku Recep Tayyip Erdogan du sê caran di mîtîngên xwe de, di axiftinên xwe de ev yek tekez kiriye ku em ê navçeyeke aram li ser sinor dirust bikin, wê navçeyê paqij bikin ji terorîstan. Çun ew YPG û ew çekdarên li wê derê bi terorîst dizanîtin. Karvedan dirust bûyne. Derbarê karvedan û egerên encamdana vê operasyonê min mêvanek heye ji stûdiyên Duhokê Birêz Xalid Ehmed Doskî, çavdêrê siyasî bi şêweyekî rastexwe. Birêz Doskî tu bi xêr hatî. Birêz Doskî aya ji egera rastiya encamdana operasyonê. Eger sibê rojê Tirkiya operasyon encam da bo ser Rojavayê Kurdistanê. Di hember de Hesedê jî beriya niha me nûçek hebû. Daxwaz ji hikûmeta Sûriyeyê kiriye ku sîstemê berevaniyê bi kar bînîtin dijî firokeyên Tirkiyeyê. Bi nerîna te hêzên Hesedê û Sûriya dê pêk ve bersiva Tirkiyeyê bidin bersivayê operasyonê yan ne? Bi dîtina min bê rêkeftin gel Rûsya û Emerîka ku bi taybetî Rûsya ev rûke rolê wê li bakurê Sûriya kêmtir bîye piştî ew rewşa niha Rûsya li Ukrayna têkeftî. Bi dîtina min bandoriya Emerîka dê zêdetir bîtin û karîgeriya Rûsya dê kêmtir bîtin. Bê rêkeftin ne bawerim Tirkiye pêngaveke bi vî rengî pavêtin û bikevîte di nav Rojava de. Çunke bo girtina Efrîn jî bê rêkeftin nebîye li gel Rûsya ku me dît beramber sîstemê S 400 ku ev rike bîye sergêjiyek dîsan bo Tirkiye. Tirkiye evro pêtivî bi serkeftineka siyasî leşkerî heye. Gel ew barodoxê evro cîhan têkeftî Bandoriya wê li ser Tirkiye mezintir bûye. Hem ji rûyê aborî ve ev rûke rojane bazara Tirkiye berevgiraniyê ve diçîtin, gil û gazindên xelkekî zêdetir lê tên û dengê serkirdeyên siyasî bo xwe berhevkirin bo helbijartinê dahatiyê Tirkiye bi çarenivîsa dizanin û gotara siyasiya hemî layekî gelek ya zivr e. Rexnê li hev du digirin û kar bi hindê dikin bi helbijartinê dahatî de hestiyê têk du bişkênin. Ev ewe diketin li gel ew seqayê ku Tirkiye û xelkê Tirkiye li ser hatiye perwerdekirin ku zêdetir ser binemayekî şovînî regezperestî pê diçîtin ku operasyoneka bi vî rengî pitir bandoriyê li ser navxweya Tirkiye biketin bo taybetî bo AKP ku vê qonaxê de vê metirsiya xwe heye di heman dem de çunke tecrûbe Belê berêz Xalid Doskî ez bawerim problemek dirust bû Xalid Doskî çavdêrê siyasî li ser mijara egera encamdana operasyona Tirkiyeyê bo ser Rûsyayê ku mijara herî giring e Li ser astê hem Tirkiye hem Sûriyeyê ku hêzên Hesedê Mezlûm Ebdî beriya niha daxwaz ji hikûmeta Sûriyeyê kiriye ku sîstema berevanî bi kar bînîtin dijî firokeyên bêfirokevanên Tirkiyeyê. Lê Tirkiyeyê jî amaje vê çendê kiriye ku dema em operasyonê encam didin em Destûriyê erêkirinê ji hîç aliyekê wernagirîn. Nizanim dê vegerêtin? Temam. Berêz Ehmed Doskî, Temam. A zor baş e. Berdewamiyê bide axiftinên xwe lê ya giring eve ye te behsa rêkeftinê kir ku Tirkiya bê rêkeftin çi operasyona encam nadetin. Tenê rêkeftin digel Rûsya giring e ji bo Tirkiyeyê yan jî Amerîka, Êran, Feransa ew jî di axa Sûriyeyê de xwedî qerar in, xwedî biryar in. Divê digel wan jî bête kirin. Helbet Helbet cudahî heye. Meselen Til Rifet pitir qesede li gel hêzên nîzama Sûriyê li gel hêzên Rûsya hebîna xwe li ser erdî heye. Beramber Minbic zêdetir hêzên Emrîka li gel qesedê lê hebîna xwe heye. Her êkê taybetmendiya xwe heye. Rêkeftin li gel Rûsya weta rêkeftin li gel Emrîka nahêtin. Dîsan ev rike Amerîka ya mifa ji vê hevrikî û milmilana Rûsya li gel Ukrayna dibînî tev ve. Bo hindê ku razî bîtin Fînlanda û Swîd bêne nav qulpê NATO de hewl den Tirkiye razî bikin. Yanî ev jî corekê metirsiyê dirust diketin ku zemîna rêkeftinê û razîkirina Tirkiye hem ji layê Rûsya ve hem ji layê Amerîka ve hebîtin. Lê bi dîtina min ev çende jî metirsiya xwe heye bo bo hemî aliyekî di heman dem de dîtina min berfirehbûna deselata Tirkiya jî li bakurê Sûriyê de renge berjewendê Rûsya û Amerîka bêxte di jêr pisyarê de. Niha Rûsya di rûbirûbûna şerekî mezin de digel Ukranyayê û digel Rojavayê Ewropayê jî digel Amerîkayê jî ku ev nêzî 100 roj in yan bijîn 100 roj derbas kirin di şerekê de. Bi nerîna te Rûsya digel Tirkiyeyê glopa kesek ji bo Tirkiyeyê hel naket ji bo vê çendê ku welatekî weke Tirkiye endam di NATOyê de piştevan bîtin ji bo siyaseta Rûsyayê di Rojhelata Naverast de. Yanî Rojavayê Kurdistanê yan hêzên Hesedê yan Beşar Esed dibîte berbest li hember Rûsyayê ku erêkirinê nedete Tirkiyeyê? Eger sanahîtir bît bo Tirkiye rêkeftinê li gel Rûsya biket wekî çawa li Efrînê kirî renge eve bo Til Ref'et jî ya guncay bîtin. Çunke desthilata hêzên Rûsya li wêrê hene li gel nîzamê li gel Qesedê lê bo Menbic dêya bi zehmet bîtin. Çunke hêzêt Emrîka li wêrê hene. Ev rûker li gel vê milmilana nîvdewletî ya hey bandoriya xwe dê hebîtin Menbic giringiya wê zêdetir e bo Tirkiya jî û bandoriya wê li bakurê Sûriya jî ji Til Ref'et. Eger Tirkiya Menbic negirîtin dîtina min çi destkefteka mezin dest xwe venayînîtin. Çunke Menbic nuqta pêkvegirêdana Kobanê û Efrînê ye we dîsan Seyterekirin an kontrolkirina Minbic dê devereka berfireh kontrol ken ji royê cografî ve û ev e dîsan hebîna petrolê li bakurê Sûriyeyê di vê helûmercê siyasî yê evro dinya tê de derbas bîtin bandoriya wê zêdetir lê hatiye. Ez ne bawer im Amerîka bi sanahî biçite bin barê wê rêkeftinê de ku di vî demî de Êkdengî Rûsî Emerîkî beramber Tirkiye hebîtin ku van her du devera dest Tirkiye ve berdidin. Zor baş e birêz Xalid Ehmed Doskî, çavdêrê siyasî ji stûdiyên me li Duhokê gelekî spas birêz Doskî.